li bajarê Brêdayê Holandayê cara yekeme deriyê gotûbêjeke cuda li ser doza Kurd û siber roja Kurdistanê hat vekirin. Rêxistina saz Kurdin bi hevkariya navenda cîhanî ya Brêda panêlek bi navê Kurdistan di ser demên tijî alozî disaz kir. Mêvan û axivitvanê vê panêlê pispor û mamosteyê zanîngeha Wageningen Dr. Joost Jongerder bû. Perspectief geeft ten opzichte van de werkzaamheden die ik in het verleden heb gehad. Ve seminarê derbarê karên ku min di dema borî de kirine nêrîneke cuda da min. Ji bo min ev wek çavebûnekê bû ji bo naskirina Kurdan û wan pirsgirêkên ku ser çar welatan hatine dabeşkirin. Wan welatan Kurdistan parçe kiriye û vê yekê pirsgirêkên mezin çêkirine. İngilîzan bi rêya peymana Lozanê sînorên nediyar xêz kirin ku heta niha jî ji bo Kurdan pirsgirêkên mezin çêdikin. Dr. Joost bi hûrgilî behsa dîrok çand û dabeşbûna Kurdistanê li ser çar welatan kir. Herwiha behsa têkoşînên jeopolîtîk û berxwedana ku Kurdan ji bo man û hebûna xwe kiriye kir. ئەوانەی هەموو بە جوانی ڕوون کردەوە بە ئامادەبوونی خەڵقێکی زۆر لە خەڵقی هۆڵەندا لە هۆڵەندیەکان بە تایبەت هەموو سیاسی منارەکان زۆر بەدڵ بوو لەبەر ئەوە پرسیارێکی زۆریان هەبوو لەسەر کوردستان بە جوانی وەڵامی زۆر بەیان درایەوە. Zêdeyî pêncî kesayetiyên Holandî berpirsên hikûmetê, akademisyan û çalakvan bejdar bûn. Armaca sereke ya panêlê çêkirina hişyariyê bû di nava civaka Holandî de derbarê doza Kurd de bi taybetî di vê qonaxa hestyar a konavçetê re derbas dibe. 40 mensen aanwezig, 40. Mixabin ji aliyê siyasetmedar û dezgehên ragihandinê ve giringiyekê kêm vê dozê têdan. Ji ber vê yekê divê em bizarbin ka çawa bikaribin zêdetir ji bo vê mijarê kar bikin. Di panêlê de ne tenê behsa dîrokê hat kirin, belkî amace bê pêşketinên Herêma Kurdistanê û rewşa Rojavayê Kurdistanê jî wek mînakekê ji bo vîna gelekî got dixwaze di nava aştî û demokrasiyê de bijî hat kirin. Di vê panêlê de min gelek agahiyên nû bihîstin û min wêne û dîmenên navçeyên çiyayî û şêwaza jiyana xelkî dîtin. Vê yekî jî kir ku ez rewşê ji xwarê nêzîktir bibînim. Piştî bihîstina van rastiyan, hesteke bêzarî û bêhêziyê ji cem mirov çêdibe. Ji ber ku dipirse, gelo em ê çi bikin? Bi nêrîna min berî her tiştî divê mirov rastiyan bizanibe. Ez hêvîdarim ku em dê siberojê de bi her avayî bikaribin piştgiriya Kurdan bikin. Beşdarên panêlê bi nêrîneke nû ji holê derketin. Rêxistina saz Kurdin û navenda cîhanî ya Brêda Sozdan û ev yek bibe destpêkek ji bo diyalogeke berdewam da ku dengê Kurdan di dilê Ewropayê de zindî bimîne.